Ez wek Doktor Evdikirîm Siko, Serokê Partî Demokratê Kurdistanî Sûriya, Munesiqê Giştî Îttîhad Qol Kurdî Rojava. Gelek pirs têne kirin, seha siyasî jî, seha civakî jî. Meşrûek wek hevalê Mizlûm daxist ji bo xatirê danehava mala Kurdî. Her kesekî de dipirsê ka çi qewimî û çi çêbû. Ême em wek siyasetmedar û di hundirê îdarê de jî em dibêjin meşrû gelek meşrû çêbûn ne jî hevalê mezin tenê. Gelek meşrû çêbûn beravêtî bûn. Tifaqiya Duhokê awaya vê dawiyê ewana xwe jê însîhab kir resmî xetî daxistine ser îlamê. Nakin ku ne behr û pişk bê. Nakin ku cihê wa başqe bê û ê ê îdarê başqe bê. Nakin bi îdarê re aslan. Nakin ê ku ev keda ava kirî. Nakin bi dayik û bavê şehîda re nakin. Qenaatê wanan a, hîsabatê wa çi ne? Roja teqênê ji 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 rojava derketin û dibêjin divê bilanî silmî bê. Xelk bi xêra dê û bavê xwe welata nadê me. Wek Şêx Maşûq gotî, Xelk bi rehma dê bavê xwe, bi rehme û dua, bi rica kesek welatê me nadê ku min nadê kesî. Xelk îro rojekê wereqeke xwe bi dua û rica kesê nadê kesî. Em dibêjin ev qeder bû. Heger çar partiya navê xwe kiriye ene kesê û li sahê de xwe dikine xwedî, ême dilê me wek kurdî, wek kurdewarî, dilê îdarê, dilê hevalê mezlûm, dilê xwediyê meşarî'ê daneheva mala kurdî bi kurda ve dikare qedir îmkan. Em nabê wê kurd hemî yek bin. Yekîtiya kurda jî ji xwe mistehîl bûye lê tifaqa kurda hê emel mane. Ene kesê wê nekê vê tifaqê û ji xwe re li hînceta digere. Em ê ya dawî bêjin. Hevalê Mihemed Smaîl heyf û mixabin îro şevê dîtirê li Stenbolê bû de Stenbolê tesrîhatê dide bê hinek ne rastî jê tê, bê hinek ne erêkirinê jê tê. Em dibêjin heyf û mixabin ê ku dibêje ez Kurd im û ji Kurdistanê baz bide, ê ku ez welatparêz im ji welatê xwe ji xelkê re ji gura re bihêle. Eger ku ew hebana li gorî qenaetê wana kê wê kesî dîtirê nebana, bila ew hebana bela kesî dî nebana. Madem te baza îzin xwediyê Kurda kî dibê em bêjin spas, em bêjin bijî ji wa re. Heger ku hetanî niha divê wana negerê ku bêjin bê wele şehîdê Rojava yanî. Meşrû daxistin elê esas hinekî nêzîkî hevdû bibin, hinek wext xwestin ew wext bersiv nedan got me hêdiya me ji we re elmetî wexin. Civîn jî nabin heta niha yanî nayêne kirin civînê lîqaekê, hîwarekê. Hê dibêjin em tifaqiya Dihokê weke meseleta Filistîniya dibêjin dibê em em ji elfê nizam elf û tisemiyê nizam çiqas ve em dawa wê wê tifaqiya berê dikin. Hê Yasir Erefat sax hê bir Yasir Erefat. Ev hemî tev de jî çîrokê derbaskirina wext e. Divê wext derbas bibe. Di hesabê wan de ku ino wela ne di îdarê de ne an wela ne xwediyê meşrû in. Di hesabê wan de wê meşrû xelkê bixwe. Xwediyê meşrû çêbûne. Kur û keçê vî welatî ne, xwediyê cebhatan e, xwediyên van mezelên mezinî şehîdan e. Ew bûne xwedî ji Rojava re. Bela ew çi ji xwe re dibêjin bere bêjin, çi xwe li xwe razî dikin ber xwe razî kin. Bila nêkaribin kongrê xwe çêkin, yê meclisê jî û yê partiya jî bê û yanî êwa çar partî ne bes ê me sih û heft partî em civîna dikin. Em dibêjin bi ekseriya partiya Îro em îdarê re ne, em îdara xwe diparêzin, hemî tev de ne PYD ye, hemî tev de jî yek esker e, hemî tev de yek nav e, hemî tev de yek biryar e, hemî tev de jî wek rojên an wek berxwedanên ku hatine kirin û bûne dîrok ji alemê re, çi jin çi kur hatine kirin. Em dibêjin em hêvî ne dîsanê heta vê dawiyê. Heta vê dawiyê em em muxlis in miletê xwe re. Hê miletê me di bîra me de, hê me navekî xirab van kesên ku îro Şerê me dikin, me navekî xerab wana re nekiriya. Heyf û mixabin xelk diçe mihafilê duwelî dîfaa miletê xwe dike. Ev diçine mihafilê duwelî şerê miletê xwe dikin, şerê keda xwe dikin. Ê vayê Efrîn ew tê de ne, elesas îtîlafê de ne. Bilanê de hinekî îdara Efrînê bidine wana kê. Li ber Efrîn ji wa re bê îro roj. Çi ji wan re bê çi ji îdareyê re bê yanî. Bera nê kerem bin Efrînê, bera herne herne Girê Spî, bera herne Serê Kehniyê. Ev menatiqê dig îro di destê helîfê wa de ne. Îro destê xwe deyê bi destê xwe bêxê destê dijminê Kurd û Kurdistanê de gelek ji xwe re hesaba bikê. Gelek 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 reqema gelek. Mulahazata ji xwe re binivîsênê, gerek muraceeke ji xwe re çêbike, gerek mixabin heyf û mixabin yanî. Heyf dibêjin em Kurd in. Kurd ji wa bêrî navê ku şerê Kurda dikin. Kî dibê ber bibe yanî. Esbab dawa behr û pişka dikin. Divê hiseta wa hebe, hiseta wa medmûn bê, hiseta wa nake wê çilo medmûn bê divê pêşmergê Rojava li cihekî bin yanî nefsa misweda Hewlêrê û Silêmaniyê bê danîn. Divê ew û PYD tenê bin. Ew her du tenê du partiyê şirîk in. Ev zemanê partîkê û du partiya çû. Nema kesek nan pê dixwe û nan pê nayê xwarin. Cem me ereb hene wek îdarê. Ew ereba qebûl nakin. Siryaniya qebûl nakin. Siryaniya qebûl dikin wek Siryan belkî li wana nexin serê wan neşikênin. Lê qebûl nakin şirîk. Ereba qebûl nakin şirîk. Em sih û heft partî na ê ku di îdarê de îro em piştevaniya îdara xwe keda xwe dikin. Sih û heft partiya nabînin partîk nabînin tiştek. Dixwazin di do bin, deh wezîr in, pênc wa pênc e PYD. Dixwazin meaşê wana kê bi serê xwe bê, xulamê wana hebin, murafiqê wa hebin, seyarê wa hebin. Yanî ew dixwazin wê cex û fexa ku li cem xelkê dibînin, dixwazin bêhtir ji xwe re bibînin. Ez bi rastî dibêjim şerê wana kê em nakin lê em em ê heqîqetê bêjin bes e yanî. Heta lê niha ti nav li wana nehatiye kirin, lê navê li wan bêne kirin û icraatê bêne kirin û em biryarê malbatê şehîda bejna xwe jê re ditewînin. Heke em em biryara malbatê şehîda tenê tenfîz bikin, ez dibêjim bes e yanî. Û heta ya meşrû'ê hevalê Mezlûm jî tecawizî hemûyî kiriye û hemî dana xatirê biryarê ya dawî ez dibêjim, em wek partî dibêjin gereka îdi hew yanî meşarî bêne danîn. Em ne şirket in, her ro meşrû'ekî deynin, em her ro yekî bixeydênin, dostek bê. Em vê nake hêvî ne ku Mala kurdî bê danhev û mala kurdî 37 partiya dibêjim danheva mala kurdî mumkin ev.